Mirisen Serbi rejima İranê li kuştin û tepeserkirina xwe nîşanderan de rol hebûne. Rejima İranê bo tepeserkirin û kuştina xwe nîşanderan tevê hêzên xwe yên hov, milîsên xwe ku li lîstê taqîmên terorîstê de ne, bîkar anîne û pêka raporên fermî yên belavbûyî milîsên Noçeba, ya Serbî Heşta Şeybî û milîsên Fatimiyûn û Zeynebiyûn birêcekê çendîn hezar kesê li kuştin, birîndarkirin û tepeserkirina xwe nîşanderan de cî aliyê rejîmê ve hatine bikaranîn. Li şoreşa cînayê de cî çendîn rapor li derhaq beşdarîkirina milîsên Serbî rejîma İranê li kuştin û tepeserkirina xwe nîşanderan da hatibûne belavkirin. Pêka rapora VOA, dengê Amerîka, çîl maşînên taqîma El Noçeba li sînorê Xusrevî hatine nav İranê û beşek cî milîsan cî sînorên parêzgeha Xuzistanê ve hatine û hêzên Fatimiyûn û Zeynebiyûn ku zêdetir cî şîyên Pakistan û Efxanistanê pêk hatine. Li serkûtkirina xelkê de rol hebûne. Pêka rapora Midyalayîn, her li yekemîn çarê de 3000 milîs bi 5 otobûsan hatine İranê û pêka rapora CNN, cî zêdetir cî 5000 milîsên Serbî rejîma İranê li sînorê Çezabê ve hatine İranê.